Belê berî her tiştî em li ser navê Sîwana Meclisên Jinên Êzîdî li Almanya dehemîn salvegera fermana 74 a ku di kesayeta jinan Êzîdî li Şingalê 3 Tebaxa 2014 ji aliyê Daîş û hevalbendê wan li hemberî civaka Êzîdî pêk hatî em bi tundî şermezar dikin. Her wiha em cangoriyê fermana 74 a bi rêzdarî bi bîr tînin bejna xwe li ber mezinbûna wan ditewînin. Ev 10 sal li ser fermanê derbas dibû, hê jî edalet pêk nehatî. Hê jî xwîn ji birînê Şingalê tî. Hê jî civaka Êzîdî ku tekoşîn û berxwedaneke bê hempa taybet jina Êzîdî hem li welat li Şengal hem derveyî Şengal vê di diaspora ku meşînê ji bo qebûlkirina îrada civaka Êzîdî hê jî nav hewldana de ne. Civaka Êzîdî piştî fermanê rastî ket nava liv û tevgerê wê çawa bibê bersiv ji bo vê fermanê. Wê çawa karibê bersivê bidê Daîşiya. Wê dijwariya fermanê li ser jina Êzidî karîbû pêk werê wê êrîşa ew qasî berfireh û dijwar û bi êş heta îro got di dilê hemû jineka Kurd birînik vekirî karîbû pêk werê, ji ber ku jina Êzidî li Şingal ne xwedî îrade bû ne bi rêxistin kirîbû. Civak hemê ne bi rêxistin kirîbû lê taybet jina Êzidî. Îrada wî di destê her kesî de bû lê ne di destê wê de bû. Mînayê civakê teva. Îrada civakê di destê wan hêza de bû ê got di 3 Tebaxa 2014 biryar dan xwe vekişînin û civakê nav lapê Daîşiya bihêlin. Ew hêz bûn ê ku civak firotin Daîşiya. Îro ew hêzin ê ku xwe mafdar dibînin û xwe xwedî wî mafî dibînin bêjin em ê vegerin em xwediyê Şingalê ne mînayê berî 3 Tebaxê mînayê ku tiştek nebûye. 10 sal wext ji we re hebû, 10 sal derbas bûn, her sal di 3 Tebaxê hem Iraqê, hikûmeta Iraqê hem jî hikûmeta Herêmê ya Kurdistan ew derfetê wan her sal hebûn werin lêborîna xwe ji vê civakê bixwazin. Lêborîna xwe ji jinê Êzîdî bixwazin. Nekirin. Ew mezinbûn bi xwe re nedîtin nekirin. Îro roj bi cîhanê re bi kar kar û xebatekî berfireh li ser trafîka siyasî meşînin ka wê çawa Şingal dîs bikin bin hikmiyeta xwe. Wê çawa mînayî peymana nehê çotmehê got navbera Hewlêr û Bexdayê pêk hatî bi piştevaniya Yekîtiya Navnetewî jî û ê Tirkî jî û her wekî din jî gelek dest tê de hene ku pêk were. Xwe xwedî wî mafî dibînin ku dîsê bên bibin xwediyê Şengalê. Şûna ku lêborînê bixwazin, xwazin îrada civaka Êzîdî niha vala derxîne. Ê di hem li welat me gotî û hem jî kê derveyî welat rêxistinkirina jina Êzîdî berfireh bûya, di bin sîwana tajê de piştî fermanê jinên Êzîdî xwe bi rêxistin kirina û bersiv din van êrîşa. Derveyî welat li vê di diaspora li bin banê sîwana meclisên jinên Êzîdî, jinên Êzîdî xwe bi rêxistin kirina, meclisê xwe ava kirina, komûnê xwe ava kirina, xwedî sîwanin û berfireh kar xebatê hem nav civakê de milê diplomasiya navxweyî em bêjin, kar xebatê nav civakê tê meşandin, hem jî kê ê derveyî civakê ê bi saziyê derveyî me, saziyê mafê mirova, saziyê jinên ku mafê jina diparêzin û xwedî gotinin jî kê di vê dê de. Di bi saziyê cûde cûde ez bêjim yanî derveyî me tevgera jinên Kurd, derveyî me ê ku em xwe zaten ê ser axa xwe li vê derveyî welat xwe bi rêxistin kirine, ez bêjim ê Ewropî xwe bi wan re têkiliyê xwe xurt dikin. Û li ser wî asasî hewldanê xwe û derfetê xwe bi kar tînin ka çawa karin bibin bersiv ji bo vê fermanê, çawa karin li ser çi asasê bi çi rêbazî karin edalet pêk were û sûcdar werin dadgehkirin. Li ser vî asasê kar xebat ê sîwanê berfireh ji roja rojê tên meşandin. Em nikan bêjin em bûn bersiv destpêkê de me xwe amade nekiribû ji fermaneke ewqasî dijwar. Bi rastî jî kê her çiqas diaspora em di rêya tevgera xwe de bi rêxistinkirî jî bin, taybet civaka Êzîdiyê Bakurê Kurdistan zêdeyî 40 hin jê zêdeyî 50 60 salî vê dê Elmanya dijîn. Bi rengekî bi saya tevgerê xwe bi rêxistinkirî bûn. Lê ne wisa rêxistinkirî bûn, ne bi wî awayî rêxistinkirî bûn ku karibin bibin bersiv ji bo vê dijwariya vê fermanê. Di qet di xeyalê me jî kê de derbas nabin ku fermaneke bi vî awayî di Yanî di demsa di vê serdemê de ku karibê pêk were. Di vê çawa karê di sedsala 21ê 22ê jin li bazara werin ber bêh û bazarê. Kesinlik qet ev di serê îsana derbas nadibû. Zaten piştî sisê tebaxê ne tenê civaka Êzîdî, mirovahiyê jî kî Dem jiyana xwe herî krîtîk, herî herî dijwar dijiya. Rûyê xwe winda kir mirovahiyê. Tê bîra me hemiya û dîmen xwe qet ji bîra me naçin û li ber çavê me jî naçin. Kê çawa Şingal bi tenê hişt, baz da, civak nav lepê DAIŞ hişt û kijan hêzê ber bi Şingalê baz dê ji bo azadiya civaka xwe, Ji bo pêk anîna erkê xwe yê netewî, zaten Tevgera Azadiyê erkekî netewî li ser milê wê ya ji her çar parçeyê welatê xwe bi hawara zarokê Kurdistan baz tê. Ew jî kî weke civaka Êzidî ku perçakê ji vî welatî ya bi erkê xwe rabû, berê xwe da Şingalê Tevgera Azadiyê û bi hawara Êzidî ya ve diçû. Êzîdî ji fermanê ji qirkirinê rizgar kirin, eva heman wextî da cîkê rûyê mirovahiyê spî kir. Civaka Êzîdî her daîma spasiya xwe dînê ziman û em ê bînin ziman û her demê û li her deverê cîkê û nav her kesî jî him nav xweyî him derveyî xwe him nav Ewropiya him di asta cîhanê de bê di asta heremî bê di kijan heremê de bê em ê bînin ziman kê em xelas kirin em azad kirin û kê em di nav lapê DAIŞ'iya hiştin û vekirî jî spasiya xwe bîn ziman û rûyê mirovayiyê tevgera azadiyê rûyê mirovayiyê spî kir û ê we dewletê navnetewî jî spî kir. Win deyndarê wan û spasiyê ne. Bêguman di wê dê de ew plan, ew proje em çawa bêjin berfireh amadekariyê fermanê hatin kirin, ew plan û proje bû ku Tevgera Azadî nehişt biçê serî. Zaten di konferensekê de ku berî fermanê ji vê li vê dê ji jêr bêjin Aman Konferens yanî jêr bêjin konferensa Aman ya ku dizî hatî çêkirin di bin cilê de bin pişt perdê de konferensek hatibû hatibû pêk anîn li Aman, bajarê Aman. Di wê dê de hemê berpirsyar, berdevk ê ku welatê xwe li ser navê welatê xwe li wê derê axivîn hebûn. Di Emerîka bê, Îsraîlê bê, Tirkî bê û her wek dewletê Ereba bi taybet zêde li wir de. Lê ya ku me êşînê Ku li wê dê DAIŞ, dedê DAIŞî jî hebûn, da berpirsyarê an jî ser navê DAIŞî ya li wê ser wê masê rûniştî hebûn. Ya ku civaka Êzidî zêde birîndar dike ew a ku li ser navê hêzê Kurdî an jî berpirsyarê Kurd KDP jî hebû. KDP xwe berpirsyarî Herêma Kurdistan dibînê, xwe serokê wê herêmê dibînê, xwe weka Kurdekî hesibînê, rê bi DAIŞ'ê re li masê rûnê berî fermanê. Yanî berî fermanê li wê derê biryar hatî dayîn, plan hatî dayîn, plansazîk wan hebû. Wê çawa Mosulê radestî DAIŞ'ê bikin, ji bonî DAIŞ li Mosulê bi çekê NATO bihêz bibe, bi qewet bibe û karibê êrîşî Şengal bike. Eke ew çekê NATO li Mosulê neketina destê DAIŞ'ê wê qewet û hêzê nikarîbû ew qasî berfireh qirkirinê bêk bînê. Ew konferensa li Emmanê hem em wek Sîwan hem em hem jî kê TAJê jinên Êzîdî ji saziyê mafê mirova tê xwazin ku lêkolîn ser werê kirin. Komîsyoneke lêkolînê werê avakirin û lêkolîn li ser wê konferansê werê çêkirin ka çi di wê wir dihata kirin. Her wiha 19 jinê Êzîdî ku li Mosulê hatin şewitandin. Parastvanê mafê jina hene û taybet saziyên jina ku cihê xwe di asta jor de jî dibînin têkiliyê me bi wan re hene. Lazim e lêkolîn werê kirin di van mila de ji bo pêkanîna edaletê. Yan din jî kê ji bo pêkanîna edaletê lazim e ew berpirsyarê ew fermandarê pêşmerge ew kesê ku biryar dan xwe vekişînin kî ne? Ne bi hezaran e qey şeş heft heştik bê. Zêdetirî şeş heft fermandara wê nebê nav pêşmerge digo ev biryar dana. Ew fermandar an jî general, genegal navê wan jê re bêjin ê pêşmerga ku biryar dana pêşmerga lazima xwe Şingal bik vekişîn lazima na di dadgeha navnetewî werin dadgehkirin. Ev mafekî me yê Êzîdiya rewa ye ku em vê dixwazin. Her wekî din jî piştevanê DAIŞ'î ya werin dadgehkirin. Ev jî kê karê çawa pêk werê? Ev karê bi rêya dadgeheke taybet a navnetewî pêk werê. Em li vê dê Elmanya jiyan dikin û bi rastî kar xebatê siyasî di vê dê berfireh tê meşandin lê tişta ku tê gotin gorî zagonê Elmanya ê Ewropa garê hiqûqê wan divê ti wan sûcdara her tiştê wan deynê ser masê vaya sûcdar in divê ti îspat bikê vaya sûcdar in. Yanî di vir de gelek cara jî kê ew zagonê wan ew hiqûqê van dewleta bi xwe wan deriya li ber wan girin, wan disekinînin. Ji ber vê çendê him ji bo pêkanîna edaletê, ji bo ev sûcdar werin dadgeh kirin û ev birînê jinên Êzîdî dest bi dermankirinê karibê werê kirin û talîka li ser Ewropa rabê, ji ber ku talîkak mezin li ser Ewropa jî heye, heke Dadgeha Navnetewî newê avakirin. Dadgeha Navnetewî newê avakirin wê ev DAIŞ'iyê nav Ewropa jî neyên dadgehkirin, ji ber ku îspatkirina wan wê zor bê. Di vir de ê ku li hember derkevin hene, ê ku piştevanî dikin hene, yek ji wan jî kê ê ku ev ferman qebûl nekiriye him bi xwe Herêma Kurdistan yan jî Îraq bi xwe çima vê fermanê qebûl nake ew jî kê di vir de ye. Dema ferman qebûl kir Îraqê divê DAIŞ'a dadgeh bike, sûcdara dadgeh bike û ê ku Êzîdî neparastina jî dadgeh bike. Ê ew bi xwe na. Wan bi xwe Şingal bi tenê hişt. Wan bi xwe Şingal navlapê DAIŞ'ya hişt. Yek ew nuqte ya. Yan di dua jî kê bijîya bêjin hevpeymana Rom. Îraqê hevpeymana Rom emza nekiriya ku karibê yanî di wê dera di wê gorî wê zagona ku di wir de di cih kirî tevbigerhê. Xwe di wir de derv dihêlê. Ê em li ser vê dixebitin, em ser vê kar xebat dimeşîn di asta siyasî, dîplomasiyê de. Lazim e Îraq vê fermanê wek ferman jî qebûl bike. Di weka qebûl kir him mirê hin milê siyasî de, him milê civakî de, him milê aborî de, him milê dadgeh kirinê de yanî pêkanîna edaletê di vê dê de divê roleka sereke bilîzê. Ya din jî kê taybet rastî ji bo. Pêkanîna edaleteke pêşeroj, jiyaneke aramî û wekheviyê ji bo pêşerojê de ji Herêma Kurdistan tê xwestin bi rastî zêde ser bisekinê ku hemî hêza xwe bikê xizmeta wê yekê ku edaletê pêk bînê. Civaka Êzîdî ne mecbûrê te bê ji te bixwazê ka edaletê pêk bîne. Bêguman em ser sekin wek jinê Êzîdî. Ev em ê mafê xwe bi kar bînin. Çi tişta destê me de heye em ê pêk bînin. Lê ew mezinbûn divê bi Herêma Kurdistan re hebe, ew mezinbûnê di xwe de bibînin ku werin lêborîna xwe jinê Êzîdî bixwazin çi bi serê wan kirin ji ber ku ew biryar dan. Ber wê çendê ji bo aramiya navxweyî, ji bo civakê, ji bo pêşerojeke wekhev û pêkanîna jiyaneke azad, Him milê civaka êzîdî û him jî milê civaka ne êzîdî nav kurda bi xwe da da. Ew ya herî baş ew a ku rêveberiya Başûrî Kurdistan rastî jî kê ew derfetekî pir mezin bû ku pêk na anîn. Xwezka pêkbanîna dehemîn salvegera fermanê li wan çiyayê ku zarokê êzîdiya ji tihîna fetisîna û li wa de kom kirina herin ser wê derê ser Li ber wan hastiya lêborîna xwe bixwazin. Ya herî layiq ê ew bû. Pêk nanîn, ev mezinbûn xwe re nedîte. Niha kar xebatê me wek jinên Êzîdî di asta Ewropa nav civakê Bêguman nav civakê navxweyî zû ve hatî nas danasin danasîn, hatiye qebûlkirin. Vê van demê bi hûrî jî di nav civaka navnetewî de berfireh dibe. Belkî hûn zanin jî kê yekemîn konferansa jinên Êzîdî li Parlamenta Ewropa pêk hatî. Hingî wê demê jî ta jî hatibû vexwendin. Hêza jî YJŞ'ê jî hatibû vexwendin. Ji wê rojê û îro jî Heta roja me îro têkilî berfireh dibûna, xwesteka ku xwazin tajê bêtir nas bikin heya, xwesteka ku xwazin kar xebatê sîwanê û tajê nas bikin berfireh bûna. Her wekî din jî kê pirsê wan her daîma ew a çawa we karîbû navbera deh sala Roleke pêşeng bilîzin ku ferman were qebûlkirin vê dê asta Ewropa taybet Elmanya de xelkê du bi sedsala li pey edaletê ne ku edalet pêk were an jî ferman were qebûlkirin û hê jî nehatê qebûlkirin û mînakê wê tên ziman we civaka Êzidî taybet jî kê Win jinên Êzidî we roleke ewqasî sereke lîstiya win pêşengtiyê ji civaka xwe re dikin ku win gihiştina vê astê. Ew bêguman cihê şanaziyê ye. Mirova hêlê ku di kar xebatê xwe him bêguman em roja roj serbilind in lê her daîma me got can canan bêjin têrê nake ji bar girana plan û plansazî û projeyê Dewleta li ser welatê me berfireh in, berjewendiyê xwe diparêzin û em vê baş dizanin zêde berfireh a. Em zêde dereng mana, em yanî wek şexs jî kê em bêjin em dereng mana divê berfireh kar wer xebat werê kirin, divê bi lez û bez em kar xebatê xwe berfireh bikin ji bo em bibin bersiv ji bo fermana, em bibin bersiv ji bo qirkirina li ser civaka xwe, li ser tevgera xwe, li ser welatê me, yanî ne tenê di Şingalê de bimînî, temam Şingal tê hedefgirtin, Şingal bêjim plana yekemîn yanî gava yekemîn ku were dagirkirin, qirkirin wê Şingal bê, lê berfirehkirina vê jî ke heya berfirehkirina wê Şingal wê derbasî Rojava bibin, ji Rojava zaten derbasî Tirkî ne hewceyê derbasî Başûr bibê ji xwe Başûr dagirkiriya. Başûr ya Tirkî ye. Tirkî ya xwe jî dibînî. Bila em xwe nexapîn. Ev çiqa me birîndar bikê v rastî me biêşînê jî can cana divê em rastiya xwe qebûl bikin. Rastiya me di vê kêliyê di Başûr ev a. Başûr hatî dagirkirin. Başûr Weke perçakî tirkî tê danasî tê qebûlkirin yanî tirkî wisa ji xwe dibînê heke tirkî ne perçak ji xwe heke tirkî ne herema tirkî nas bikira. wek xwe bidîta wê Tirkî ew hêzê xwe nediya, nuqteyê kontrolê li Başûr dananiya, civaka herêmê gelê Kurd di bin kontrolê Tirkî derbas nedibûn. Lê ev jî kê ê nav xwe yê rê dan. Ew hêz û partî û berpirsyarê ku Şingal çawa firotin, îro jî Başûr firoş. Rehet rehet firoşin Tirkî. Rehet rehet rê ji Tirkî re vekirin ku Tirkî xwe bi cih bike. Ev jî kê metirsiyeke mezin li ser civaka Başûra û bi taybet jî ez wek jinekê bêjim pêşerojê wê li ser jina Başûr jî kê bê rastî jî kê ev merov êşînê ji ber ku civaka me ya, miletê me ya, gelê me ya, welatê me ya. Yan din jî kê di asta navnetewî de em karin çi bikin ji bo darizandina DAIŞ'a an jî ji bo pêkanîna edaletê Di vir de tajê karê rola xwe sereke bilîzê, bêguman em jî wek sîwan lê ji ber tajê di Şingalê de, ferman di Şingalê de pêk hatî û tajê şahidê wê fermanê bi xwe ya, belge li ber destê wê ne, ew karê roleke sereke bilîzê, em wek sîwan di kêleka wê de ne. Em kopliya navbera tajê û asta navnetewî em ê rola xwe bilîzin û em dilîzin jî kê. Ji roja ku konferansa Meclisa Jinên Êzîdî li Parlamenta Ewropa pêk hatî heta roja îro jî kar xebat di vê astê de berfireh dibê. Beriya çendikî, beriya çend roja hefteyek heye Konferanseka ya Komîsyonên Mafê Jinan di vê DEU yanê Yekîtiya Ewropa de pêk hatibû di rêya Zoom de tajê vexwendname ji tajê re hatibû şandin. Em jî kê li ser navê Sîwanê tevlî bûbûn. Di vir de jî kê te zelal didî çiqasî amade ne ji bo têkiliyê bi tajê re, ji bo kar xebatê bi tajê re bimeşînin. Lê tajê divê li herêma Iraqê têk ewkî weka em bêjin parêzerekî ji xwe re weka ew bînî bi parêzerekî re rûnê û pê bişêwirê çawa karê bikevê fermiyetê di Iraqê de. Tajê divê di Iraqê bikevê fermiyetê. Bêguman divê ew jî kê gorî zagonê Iraqê ne li hemberî wî welatî bî, yanî welatê Iraqê. Zaten kar xebatê tajê hemû kar xebatê ku dimeşinê hemû di xizmeta civakê de, di xizmeta jina Êzîdî ya jina ne tenê jina Êzîdî heta jinê Êzîdî ne jinên Ereb in yanî jinê xwecihî ê wê heremê ne bê alîkar ji bo jinên wê heremê. Ev jî kê eweka yanî xaleka gelekî gelekî pîroz e ku him di asta navnetewî tê qebûlkirin him jî kê divê di asta Îraqê jî diwerê qebûlkirin. Heka rast e Îraq bêjê ez mafê mirova diparêzim nikarê li hemberî sazîk jina ku mafê mirov e mafê jinê diparêzê nikarê li hember derkevê. Nikarê bêjê ez te qebûl jî nakim di vê dî de. Yanî di wir de divê tajê li ser xwe bisekinî û bihêlî ku bikevî fermiyetê. Kengî kent fermiyetê wê demê kar xebat wê hê bêtir berfireh bibê. Yan din jî kê ji bo niha Van welatê ku ferman qebûl kirî, gelek welata ferman qebûl kirî, yek ji wan jî kê ev der Elmanya ya, ferman wek genocide li ser civaka Êzidî hatî qebûlkirin. Lê ev ferman, qebûlkirina vê fermanê dikarî bêjê li ser kaxezê mayî. Bi devkî gotina li ser kaxezê mayiya ji reya giştî jî re hatiya yanî ragihandina vaya ferman li ser civaka Êzidî sê tebaxa 2014 pêk hatî ema wisa jî mayiya di pratîkê çi hatî kirin? Pratîkê de yanî milê edaletê gelo pêk hatî? Gelo ji milê ku ji nû ve avakirina Şingalê û paqijkirina wan bermayên DAIŞ'î ya gihayê çi astê? Û her wekî din jî di milê ku. Îrada civaka Êzîdî weka xwe bin, îrada wan bikeve destê wan, weka civaka Êzidî çiqasî pêk hatî. Heksî wê li hemberî wê heye hinek welat li vê dî hene ew jî kî Elmanya jî van demê bi hûrî jî kî ser sekinî bû lê em li hember derketin wek sîwana meclisên jinên Êzîdî li ser sekinî bûn ku nehê cotmehê peymana nehê cotmehê pêk bînin. Berpirsyarê wan di vê dê de ji raya giştî re nivîsandibû em Ji xwe re xala sereke dibînin ku peymana nehê cotmehê pêk were. Me jî ji wan nivîsan çawa hûn karin vê yekê bêjin. Vê ge hûn zanin ku xwazin ev peymana nehê cotmehê xwazin ku îrada civaka Êzidî ji dest wan derxin. Ew peymana nehê cotmehê bi bi biryara Şingaliya pêk nehatî. Çawa hinek karin ji bo pêşeroja min ji bo Ez karibim çawa di pêşerojê jiyan bikim biryara bidin bêyî ku ji min bipirsin. Ev reng jî, ev peyman bi vî rengî pêk hatî. Peyman li ser Şingalê hatî dayîn, li hev kirina, li hev kom bûna, hêzê ku Şingal firotina, li hev kirina li ser pêşeroja Şingal, Şingalê çawa werê pêşerojê werê rêvebirin, Lê bi Şingaliya re, bi rêveberiya xweser re, bi tajê re û her wekî din bi wan rûnenişt nav çawa dibê. Ji ber wê çendê ev jî kê li nav nîqaşik mezin de derbas dibê û derbas bû jî, civaka Êzidî wê di pêşerojê de xwedî îrada xwe bê. Lazim e îrada wê destê wê de bê. Ev ne peymana nehê cotmehê jî kê nikarê bi vî awayî qet pêk werê. Heke ku Şingal rêveberiya xweser tevlî vê biryarê nekin. Heke ji TAJê û hêzê herêmê yê Şingalê neyê pirsîn hûn çawa pêşerojeke çawa dixwazin, hûn jiyaneke çawa dixwazin. Heke ev tişt pêk neyên bê qet peymana nehê cûdmehê wê neyê qebûlkirin. Hem ne li Şengal hem jî kê ne ji aliyê me Sîwana Meclisa Jinên Êzidî vê dê asta Ewropa em her daîma vê dînin ziman. Ji ber wê çendê jî kê niha me behsa qebûlkirina fermanê kir, ferman hatî qebûlkirin lê li ser kaxezê maye. Ne DAIŞ'î hatina dadgehkirin, erê temam li Almanya çendek bi hejmar tên dadgehkirin lê ew jî kê êgo bi 100% tê îsbatkirin vaya vê ev zarok qetil kirî, vê ev jin ha kirî niza vê jina Êzidî ji xwe re kole pê kar aniya lê bi hejmara tiliha ya tu nikarî bêjî wela hejmareke ewqasî berfireh. Ji bo edalet pêk werê em ser sekinin û kar xebatê me li ser wî asasî ye ku dadgeheke navnetewî pêk werê ji bo darizandina DAIŞ'î ya. Yan din jî kê ji boî pêşerojeke aram, azad û ku civaka Êzîdî îrada wan di destê wan de bê lazim e bi rêveberiya xweser ve rûnin û bêyî wan ti biryar li ser Şingalê nikar werin dayîn. Wê ew di pêşerojê asta jor de bê. Yan din jî kê lazim e endamê NATO Tirkî werê sekinandin an jî NATO vekirî bêjê em qirkirina Êzîdiya piştekin. Çawa win nikan Tirkî bisekinîn. Tirkî rojane Şengal bombebaran dike, endamekî we yê NATO ye û wî endamê xwe nasekinê. Lazim e ezmanê Şingalê yanî asta hewayî ji bo firoka, drona û taybet dronê Tirkî werê girtin. Ji bo civak netirsê. Ji bo civaka ku ji qampa vegerhê ji dronê Tirkî netirsin. Zaten milê derûnî de fermana jiyankirina têra xwe êş û birînê wan hene. Lazim e Tirkî werê sekinandin. Di vir de kar xebat tê meşandin. Yan din jî kê em jêr bêjin kê be konferens yanî konferensekî ji bo Şengal. Konferensekî divê dê ast navnetewî werê damezrandin, Konferensa Şingalê, konferansa ji nû. Ji nû ve avakirina Şingalê bi çi şêwazî, li ser çi asasî, bi çi rêbaza wê Şingal ji nû ve were avakirin, kî yê tevlî bibî, kijan dewletî piştevanî bikin û her wekî din. I, î, Milik ê wê ji nû ve avakirina Şingal em sersekin konferansekî navnetewî pêk bînin, di wê dê lazim a Rêveberiya Xweser cihê xwe têd bigirê yan din jî kê Ewlehiya Şingal di pêşerojê de lazim a di hêzê navnetewî li ser bisekinin, pêşeroja Şingal di milê xwe yî ewlehî de wê çawa were parastin, ji bo Tirkî êrîş neke, ji bo DAIŞ ji nû ve ji ber ku ev êrîşê Tirkiyê DAIŞ'î ya dîsê bi hêz kin, bi qewet kin, moral didin wan, xwe komê ser hev bikin û êrîşî Şingal bikin, çawa em karin vê bisekinên. Yanî him ji nû ve avakirina Şingal ku bi konferanseka li vê dê navnetewî pêk were, kar xebatê me di wê astê tên meşandin, him jî kê milê xwe yê di ewlehiya Şingalê pêşerojê wê çawa were garantîkirin, wê çawa civaka Êzidiyê karibe nav aramî, azadî û wekheviyê li herêma xwe li ser axa xwe bijî. Di van mila de kar xebatê dîplomasiyê tê meşandin yan din jî ji bo Danasîna tajê li vê dê Ewropa, di vê dê asta navnevtewî de kar xebat zatan lawî ku me aniya ziman ji roja ku konferansa jinên Êzîdî di Parlamenta Ewropa pêk hatî heta roja îro jî kê têkilî hatin dayîn, berfereh dibin, rû bi rû daxwazê Hê daxwazê saziyê jina, saziyê mafê jina berfireh dibe ku daxwaza wan heya têkiliyê xwe bi tajê re deynin, tajê di nav xwe de bi cih bikin, tajê weka saziyeka parastina mafê merova, tevgera mafê jinê ku di asta navnetewî de jî were qebûlkirin tê meşandin. Lê di vir de divê dedî tajê jî kê Li herêmê jî kê û li Îraq jî kê bi fermî werê qebûlkirin li ser xwe li ser wê asasê bisekinê me got bi parêzerê Îraqî la rûnê û di wê dê de weka di fermiyetê de werê qebûlkirin. Yan din jî kê di pêşerojê de Ji ber plan projeyê hêzê navnetewî berfireh in, ji ber ku niha planê wan îro pêk nehatibin planeka di wê de plan B ye, plan C ye û her wekî din a heta 2028 29 belkî heta 2030 jî plan û projeyê hêzê navnetewî hene li ser axa Kurdistan hene taybet jî kê li ser Şengal hene. Em vê yekê zanin. Heke ku em ne baş bi rêxistinkirî bin, heke em baş ji demê re nebin bersiv, heke em baş siyaseta navnetewî baş nexwînin, gorî wê xwe can cana neguherînin, nebin bersiv, wê windayiyê me hebin. Em ê windayiyê mezin bidin. Milê netewî em ê windayiyê mezin bidin. Niha pêşeroj ez wisa difikirim ku wê kar û xebat berfireh bibê, berpirsyartiya jinên Êzîdî wê mezintir bibê, girantir bibê, çiqa giran dibê wê pîroz jî bê. Ez Vê kêliyê di asta nav di asta netewî Kurdistan difikirim. Asta netewî Kurdistan divê tajê ne tajiya Şingalê tenê ya, tajê Silêmaniyê jî bê, tajiya Zaxo jî bê, Hewlêrê jî bê, her wekî din. Tevgereke jinê Kurd a Başûrî Kurdistan bê ku di hemû milan de jina Kurd himbêz bike. Berpirsiyartiyeke pêşerojê netewî li ser milê tajê wê hebe. Ji ber wê çendê mirov çiqasî xwe amade bike gorî demê, gorî pêşerojê, çiqasî mirov li gorî êrîşê li ser axa welatê mirov tên plankirin gorî wê xwe amade bike ez bêjim wê ya herî baş ew bê. Belê. Niha metirsîka dijîkê li ser civaka Êzîdî heye ku rastî divê em hişyar bin. Divê ji bo van xeteriyê ku li ser civakê tên meşandin û planê ku li ser civaka Êzîdî tên kirin divê em hişyar bin. Yek ji wan plana jî kê derxistina civaka Êzidî li ser xaka wan e. Wan fam kiriye. Hêzê li hemberî civaka Êzidî baş fam kirine. Civaka Êzidî li ser axa xwe, li ser cih û warê xwe rehet rehet nayê helandin. Encex tu wan ji koka wan qut bikî, weke dareke ku tu wê ji koka wê rakî û dereka din bêjî ez ê vê darê ji xwe re biçînim û bi demê re şewitê, eynî bi vî awayî di civaka êzdî xwazin ji axa wan, ji welatê wan derxînin û di li der seranserî cîhanê bi cih bikin. Ew bi xwe koçberiya ku niha ji aliyê civaka êzîdî hem li Derbasî Ewropa dibin, derbasî Kanada bin, Amerîka û her wekî di mînayê noka ku dil latîxê civaka Êzidî seranserî cîhanê belav bûye. Ev jî kê bi rastî jî helandina. Helandina çandiya, helandina kulturî, helandina nasnama te bi zimana û heta ku jibîrkirina irf û edet û rê û rêbasê olî jî kê bi demê re tê jibîra bikê. Em şahidê vê rastiyê ne, em nifşê çaran e ku li vê dê Ewropa em jiyan dikin û em şahidê vê rastiyê ne ku em bi xwe civaka Êzdî li Almanya di fermaneke spî derbas dibin. Seranserî Ewropa tu mêhla xwe bidê civaka Êzdî dem bi demê re tê helandin. Ziman winda bê, çanda xwe ji bîr kin, kultûra xwe, rabin û rûniştina wan bi bi civaka wan re qut dibê, têkilî tên qutkirin. Niha li vê dê Ewropa dikarê bêjê mînayê fermana Şingalê serê civakê hatî kirin ne ku bi fizîkî hatî qetilkirin lê di mejû de hatina dûrxistin ji çand, kultur û zimanê xwe. Zêde 11,000 ciwan, jin, mêr dûrî civaka Êzdî ketina, dûrî xwe ketina, ji olê derketina. Ev jî kê helandina. Di fermana Şingalê 10,000 qetil kirin DAIŞ, di vir de zêde 11,000 rehet rehet dûrî ola xwe kevin. Yanî ew derxistina civaka Êzdî li ser xaka wan ev bi rastî plansaziyekî bi serê xwe ye. Tişta ku em karin bêjin, tişta bangawaziya ku em wek sîwana Meclisên Jinên Êzîdî bikin ew e ku her kesê ku hiş xwe çand, kultur, nasname, ola ezdatî bike û xwazibê ser ola xwe bimînê ji ser xaka xwe dernekevin. Tu xwazê werê Ewropa jiyaneke nû yanê tu jiyaneke azad an jî jiyanekî ji xwe re biafirînê ku dikaribî jiyan bikî, tu di wê behweriyê de de ku tu wê pêşeroja di xwe li vir derbas bikî ema bi demê re tê bi xwe bihisihî belkî te xwe zarê xwe azad kirin lê torinê xwe yanê neviyê xwe û zarê neviya ji destê te çûn. Ev ne çareserî ye. Ji ber wê çendê tişta ku mirov karê bikî li ser bisekinî, mirov karê çawa jiyaneka ku layiqî civakê bê, ji nû ve avakirina Şingalê ku layiqî civakê bê, perspektîva bidê ciwanan ku li wir bimînin û koçî Ewropa û koçî tu derî welatê derve nekin. Dîsa jî kêm bêjin silav rêz bi hêviya serkeftina gelê Kurd, bi hêviya Yekîtiya Netewî Kurdistan encex bi vî awayî em karibin bibin bersiva êrîşê dagirkeriya welatê xwe.